Sala 2024 qediya. Em ketin sala 2025. Bi ketin rabûnê, bi xweşî nexweşiyê, bi êş kul, elem û dilşadî sala 2024 salekî gelekî dijwar, gelekî zor û zehmet. Bi rastî jî ji bona gelê me gelekî salekî bi keder derbas bû. Sala 2025 de hêviya min ji vî salê ji Rebbil Alemîn, ji Xalqê Alemê, ji bona gelê bindest, ji bona gelê min ê bindest, gelê min ê kedkar, gelê min ê xwedî rûmet bibe sala aşîtî, bibe sala azadî, bibe sala aramî, bibe sala serfiraziyê. Em gelekî ji bona 2025 bi hêvî ne. Bi rastî hêviya me her tim hebû, em her tim xwedî hêvî ne. Lê sala 2025 hêvîdar im wê bibe sala Kurdan. Li ser rûyê cîhanê hemû kes xwedî mafê xwe ne. Komên piçûk, komên mezin, duwarên mezin, dewerê mezin hemû kes xwedî mafê xwe ne, tenê xêncî gelê Kurd. Hêvîdar im sala 2025 bibe aşîtî, azadî, aramî û serfiraziya gelê Kurd, serfiraziya netewa gelê Kurd, bibe yekitiya gelê Kurd. Her çar parçê Kurdistanê bibin yek û bi hev re mil bidin hev û gurma xwe li erdê xin, bêjin ev sala hanê sala Kurda ye, em ê sala serkeftinê ye ji bona Kurda. Li xwe baş mixat bin, sala 2025 li we, malbata we, li zarê we, îşê we, karê we, çoluk çocuğê we pîroz û bimbarek be. Hêvîdar im hêviyê wan çi hebe ji sala 2025 ew hêviyê we hemî bigihîjin armanca xwe. Di nava vî salê de rojên xweşî, rojên dilşadî, rojên serfirazî de em dîsa bi hev dora bin hêvîdar im. Bimîn nav xêr xweşî de dema xweş, wextê xweş, sala xweş, rojên xweş ji bona we, ji bona malbata we be. Bi xatirê we bimînin nav xêr xweşî de. Dem baş.